Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD Mezlûm Ebdî ji medyaya Erebî re axifî behsa Rojavayê Kurdistanê, pêwendiyên li gel Tirkiyê û tehdîdên yan jî pêwendiyên li gel Şamê û tehdîdên Tirkiyê kir. Dibêje, Kurd dixwazin li welatê ku lê dimînin mafê xwe yê destûrî û mafê xwe yê rewa bi dest bixin. Her wiha got, berpirsên Amerîkî û berpirsên Rûsî ji wî re gotine ku êrişeke bejayî ya Tirkiyê çênabe. Lê dibêje dîsa jî garantî tune ye. Her wiha got, Me axa xwe û gelê xwe ji êrişên terorîstan parastin û eger êrişek were ser me em ê dîsa jî xwe biparêzin. Mazlûm Abdî dibêje hevdîtina wî li gel generalê Rûsî Alexander Şayko li balafirxaneya Qamişlo çê nebûye. Wî ew dawetî cem xwe kiriye. Generalê Rûs bûye mîvanê wî. Dibêje me behsa tehdîd û êrişên Tirkiyê kir ne tiştekî din. Hevtêgihiştinek di navbera me û Şamê de heye got ji sala 2019 ve hêzên Sûriyê jî li ser sînor hene. Fermandarê Giştî HSD Mezlûm Ebdî dibêje, Em û hikûmeta Sûriyê bi hev re sînor diparêzin, me li hev kiriye. Her wiha got, Herêm ji bo me nehatiye radestkirin heta ku em herêmê radestê hikûmeta Sûriyê bikin, keç û kurên me ev navçe ji terora DAIŞ'ê rizgar kirin. Her wiha got, Radestkirina Efrînê û operasyona Şaxê Zeytûnê ya Tirkiyê ya sala 2018 li gor rêkeftineke di navbera Serokê Tirkiyê û Serokê Rûsya de çêbûbû, pêwendiya Amerîka pê re tune ye. Mezlûm Ebdî dibêje, Tu pêwendiya me bi PKK'ê re tune ye. Lê bandora Abdullah Ocalan Serokê PKK'ê li ser Kurdên Sûriyê heye, ne tenê wêneyên Abdullah Ocalan têne rakirin dibêje, Kurdên Sûriyê wêneyên Mistefa Barzanî jî bilind dikin. Mezlûm Ebdî di dawiya hevpeyvîna xwe de got, Hêzên Sûriya Demokratîk HSD di dema pêş de dikarin bibin beşek ji artêşa Sûrî.